Pîroz be. Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na radyoya Dengê Gel dem baş îro 28 Mijdarê 2024 pêncşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêjemê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Fermandarê Biryargeha NPG'ê Murat Karayilan bi wesîleya 27 Mijdarê axifî û peyamên girîng dan. Em jî vê peyaman girîng beşa yekemîn bi we gudarên hêja re parve dikin. Gudarên hêja kerem bikin em bi hev re gudarî bikin. Em bi navî Fermandariya Biryargeha Navendî 46emîn salvegera partiya me Partiya Karkerê Kurdistan li we heme hevalan pîroz dikin û em bi navî tevayî Gerîlaya Azadiya Kurdistan 46emîn salvegera partiya me Partiya Karkerê Kurdistan li kedkarê mezin avaker Rêber Apo pîroz dikin. Silav, rêzdarî û girêdanê xwe em pêşkeş dikin. Cardîn em salvegera partiya me Partiya Karkerê Kurdistan li tevayî gelê Kurdistanê, li gelên Herêma Rojhilata Navîn, li dostên gelên me, li dayikên şehîdan, li tevayî dilxwazan, xebatkaran, li tevayî kadroyên partiyê em pîroz dikin. Di sala 47emîn de ji bo her kesî em serkeftinê dixwazin. Di va salvegerê pîroz de tevayî şehîdên şoreşa Kurdistan di şexsî şehîdê yekem Rêheval Hakî Karer û fedayê herî dawê Asya Elî Rojger Hêlîn de em bi bîr tînin, li hember bîranîna wan serê xwe ditewînin û sozê me dayî wan sozê rêhevaliyê em cardîn dubare dikin. Em ê heya dawê şopdarê xeta wan bin. Ji bo bîranîna wan di bilindkirina têkoşîna azadiya Rêberiyê û azadiya Kurdistan de jiyan kirindin bidin, sozê rêhevalê bin her şert û mercî de em ê lê xwedî derkevin. Hevalê hêja di salê 1970 de li Kurdistanê tarîtî hebû. Taybet li Kurdistana Bakur di 1921an heya çelî qirkirina fîzîkî hebû, qetlîam hebû. Ji çelî şûn ve qirkirina spî dest pê kir. Êdî wer lê hat ku gelê Kurd hebûna xwe ket nîqaşê. Bê hêvîtî mezin bû. Sîstema mêtîngerî a qirkeriyê li gelê me, gelê Kurdistanê koletî ferz kir. Di şert û mercê wisa de Rêber Apo di sala 73an de derkete rê. Destpêk avakirina fikirê. Îdeolojî da Kuranî çêkir. Li kêleka wê tevgerkirin avakirina grûp. Civîna li gundê Fîs a Kongra avakirina pkk li dar ket. Biryarê li wir hatî girtin, Rêber Apo divê qendî biryara avakirina partiyê bû, wer qas jî biryara berxwedana netewî bû. Ango dijmin teslîmiyet ferz dikir. Ya divê tu teslîm bibî ya jî tu berxwe bidî. Pêşî tunebûna neteweyê Kurd bigirî. İşte ew biryara partîbûnê bi esasî biryara berxwedanê ye. Berxwedana netewî ye. Ji bo ku berxwedan bê rêvebirin partî pêwîst bû, partî ji bo rêvebirinê hate avakirin. Li pêşiya Neteweyên Yekbûyî di çalakiya ji bo azadiya Rêber Apo de salvegera 46 a damezrandina PKK'ê hate silavkirin. Li çalakiya ku li çarçoveya pêngava Dem Dema Azadiyê ye de ji 25 Çileya 2021 ve her çarşemê dewam dike de salvegera 46 a damezrandina PKK'ê hate silavkirin. Çalakî ji bo bîranîna şehîdên azadiya Kurdistanê bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Piştre li ser navê Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a Cenevreyê Îbrahîm Yüksel axivî. Piştî metna çapemeniyê ya li ser navê Komîteya Çalakiyê hat xwendin. Gelê hevala îro 27 Mijdarê roja vejînê, vejîna gelê Kurd. Em vê roja pîroz, vê roja vejînê serî de li Serok Apo û hemî şehîda, gaziya û gerîlayên serê çiyê, wan kesê berxwedanê ku di zîndana de berxwe didin, temamê gelê Kurd, temamê gelê cîhanê aştîxwaz û temamê gelê cîhanê û bindestê azadîxwaz re em pîroz dikin. Bijî Serok Apo! Kurdistan! Bijî Partiya Karkerên Kurdistan! Bijî Partiya Karkerên Kurdistan! Yaniyê şehîdan riya me ronî dikin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Serok Apo! Bijî Serok Apo! Ciwanên Qendîlê salvegera damezrandina PKK pîroz kirin. Ciwanên gundê Enzê û Bokurskan yên binarê Qendîlê bi girtina govendê, şahî û teqandina fîşekên hewayî 46emîn salvegera damezrandina Partiya Karkerên Kurdistan PKK pîroz kirin. Ciwanan di pîrozbahiyê de dirûşmeyên azadiyê berz kirin, hezkirin û girêdana xwe ya bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan, şehîdên tekoşîna azadiyê ya gelê Kurd, pkk û gerîlayên azadiyê nîşan dan. Gundewarên Til Temir û Kantona Efrîn Şehbayê tên topbarankirin. Artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê gundewarên bajarê Til Temir û yên kantona Efrîn Şehbayê dane ber topan. Hat ragihandin artêşa dagirker û çeteyên wan çeteyên wê van kêliyan de gundê Um El Kef ê Asûriyan ê bajarê Til Temir ra kantona Efrînê bi obusan dan ber topan. Di heman demê de derdora gundê Başemrê û gundê mezin ên bajarokê Şêrewa yê kantona Efrîn Şehbayê bi dijwarî ji aliyê dagirkeran ve tên topbarankirin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku di navbera çeteyên dewleta Tirk ên 700 metre nêzî gund in û hêzên hikûmeta Şamê de şer didome. Li Silêmaniyê wesayîteka ket marketekê sê kesan jiyana xwe ji dest dan. Li Silêmaniyê li nêzîkî Mizgefta Fecir ya li taxa Îbrahîm Exmed qezayek pêk hat. Di qezayê de ajokwar kontrola wesayîta xwe ji dest da û kete marketekê de. Di encama bûyerê de sê kesan jiyana xwe ji dest dan. Rêvebirê Beşa Lezgîn ya Silêmaniyê Saman Nadir têkildarê qezayê ev daxuyanî da. Kesên ku di bûyerên de jiyana xwe ji dest dane ajokarê wesayîtê û kesekî din ê di wesayîtê de bûn. Cenazeyê kesên jiyana xwe ji dest dane rakirin Tipa Edlî ya Silêmaniyê. Hate diyarkirin ku hêzên ewlekariyê li cihê bûyerê dest bi lêkolîn û lêpirsînê kirine. Serdestbûna zîhniyeta mêrsalar bûye sedema zêdebûna kuştina jinan. Parlamentera berê ya Iraqê û endama Platforma Yekitiya Jinan Jinên Azad Rêzan Şêx Dilêr ji ANF'ê re axifî û got, Pirsgirêka me jinan ne tunebûna qanûnan e, bicîhneanîna qanûnan e. Dema ku jinek tê kuştin, kujer bi lez radestî dadgehê nayê kirin û bi bihaneyên cuda tên berdan yan jî bi cezayekî piçûk tên cezakirin. Ev jî dide xuyakirin ku zîhniyeta mêrsalar li ser civakê serdest e û mîna ku namûs tenê para mêran bi hereket dikin. Ev jî kuştina jinan û zarokan zêde dike. Rêzan Şêx Dilêr destnîşan kir ku siyaseta li Başûrê Kurdistanê kareseteke mezin û bûye sedem ku kujerên jinan xwe li cem partiyan vedişêrin. Li Herêma Kurdistanê qanûn rêgirtina li tundiya malbatê heye. Lê li derveyî Herêma Kurdistanê yanê li gel desthilatdariya Iraqê ev qanûn nîne. Ev jî dide xuyakirin ku zîhniyeta mêrsalar û partiyên îslamî li pêşiya vê qanûnê bûne asteng û tundiya li ser jinan diparêzin. Ji bo rêgirtina li tundiya li dijî jinan pêwîst e em ji jin xwe bi rêxistin bikin, bi riya perwerde, xwendin û zanîngehan hişyarkirina civakê bidin destpêkirin. Divê zîhniyeta partiyan demildest bê guhertin. Nabe ku rêbazên îslamî di siyasetê de serdest bin. Divê jin ku jinên ku dibin parlamenter tekoşîneke xurt bidin meşandin, lê ya girîng rêxistina rêxistinbûyîna jinan e. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş. Cejna Vejînê, Sersala Partiya Karkerê Kurdistan pkk pîroz be. Li şehîdên şoreşa azadiyê, li şorişger û şervanên di çepera de, li dayik û bavên şehîdan, li kenê li ser rûyê zarokên şehîdan, li karker û hemû xebatkaran, li azadiya girtiyên zîndanan, li Ameda mezlûman, li Qamîşloka cîgerxwînan, li Silêmanî û Hewlêra viyanan, li Mehabada qadiyan, li Kobaniya arînan, li Rêberê Rêberan Serok Apo û li her çar parçên Kurdistanê cejna vejînê pîroz be, pîroz be, pîroz be.